Serdozgeriya Komarya Ankara'ya ragihand ku सी gumanbar ku Alihan Kuriş jî di nav de ye bi tohmeta damezrandin û endamtiya rêxistinekê hatine binçavkirin. Alihan Kuriş rêberê cemaeta Oliya bi navê Süleymanciye ye dozgeriya ragihand ku ji bo bi tevahî 49 kesan biryara girtinê hatiye dayîn. Di çarçova lêpirsînê de li hevde bajaran bi tevahî 123 cihan lêgerîn hatin kirin. Hat ragihandin ku navnîşanên lêgerîn lê hatine kirin cihên aydî 33 şîrketan dihewîne. Dozgeriye diyar kir ku lêpirsîn li ser bingeha dan û standinên darayiyên gumanbar tên kirin. Rêberê cemaetê yê pêşî Süleyman Hilmî Tunahan an jî wek ku şopdar û alêgirên wî jê re digotin Süleyman Efendî Hazretlerî bû. Tunahan ew kes bû ku bingeha Koma Oliya ku di nav gel de wekî Süleymaniyan tên asîn danî. Ev rêxistin îro jî bi awayekî berfireh karê xwe diddomîne. Piştî mirina Tunahan di sala 1959 de zavayê wî Kemal Qaçar rêveberiya cemaetê gir ser xwe. Piştî mirina Qaçar di sala 2000 de neviyê Tunahan Arif Ahmet Deniz Olgun pêşengtî kir û piştî mirina wî di sala 2016 de neviyê din ê Tunahan Ali Erhan yan jî Alihan Kuriş bû rêberê cemaetê. Em derbarê van her du mijaran de jî bi taybet îstîfaya Ekrem İmamoğlu ya ji CHP û ev operasyona ku li ser cemaeta Süleymaniyan pêk hatiye em agahiyan ji qadê bigirin û çêgehanê me Eyüp Oqwê ji Stenbol bi me re be. Eyüp tu bi xêr hatî bernamê. Spas. Eyüp, du mijarên giring ketin rojevê bi taybet li Tirkiye îstîfaya Ekrem İmamoğlu ji CHP tê çiwat heye di heman demê de jî ev operasyona dawî vê sibehê li ser cemaeta Süleymaniyan pêk hatiye agahiyan em ji te bigirin. Belê Ekrem İmamoğlu do êvarê li ser hesabê xwe yê Twitterê wekî hesabê namzetiya Serokkomariyê tê zanîn peyamekî parve kir û got ez ji CHP îstîfa dikim ev 17 salin ez endamê wê bûm û spasî jî hevalên xwe re kir. Ev îstîfa tiştekî ku neypayîn nebû wekî tê zanîn Ekrem İmamoğlu jî bi Koma Özgür Özel wan re tevdigeriya hevalê hev bûn. û piştî nakokên di nava CHP de kurtir bûn, êdî nikarbûn bi hev re bidomînin. Gotbûn em ê partiyekî nû ava bikin û yênî partî bi navê partiyekî yênî partî ava kiribûn. û kar û xebatê xwe bu awayê dimeşandin. Ji Ekrem İmamoğlu jî di peyama xwe îstîfayê de balê kişand ser wê û got em rêyekî nû vedikin lê belê ev nû ne tenê bi nûbûnê wek yênî navê partî amaje bi navê partiyê kir û heta dawî da bang li civaka kir, welatiya kir got tev li vê partiyê bibin ji bo rêyekên nû. Dîsa hevsera Ekrem İmamoğlu Dilek Kaya İmamoğlu jî piştî Ekrem İmamoğlu peyamekî bi heman rengê parve kir got ez jî CHP îstîfa dikim û derbasî yeni partiyê bû. Mijara CHP û yeni partî îstîfayên Ekrem İmamoğlu hevserê wî mirov dikare bi vê awayî kurtasî ve bêje. Dîsa wekî nûçeyê de jî we diyar kir li Ankara'yê îro serdozgeriya Komarya Ankara'yê serê sibê operasyonekî nû ragihand. Van demê dawî da gelek operasyon Tirkiyeyê tên kirin operasyonê berfire. Ev jî mirov dikare bêje yek ji van e. Ev operasyon bi çi awa ser kîjan armancê tên kirin bêguman ev giring e. Wekî rêxistinekî sûç a darayî malî bi navkiribûna Alihan Kuriş heta Wezareta Dadê di peyama ku parve kiribû serdozgeriyê bi taybetî bi nevî xêz kir got ev ne li hember cemaeta Süleymaniye ye. Li hemberê rêxistina sûç a Alihan Kuriş e çima vê cudayî xistina verê mirov dikare vê bikirpîne wek nûçeyê de jî we balkişand ser. Ev rêxistina Süleymaniyan ku rayê xwe distpêre Serokatiya Süleyman Hilmî Tunahan û 1903 de ava bû heya îro jî xwe berdewam dikir. Di gelek qadên darayî, aborî, perwerdehî û her wekê din da heya îro di siyaseta Tirkiyeyê da qada aboriya Tirkiyeyê da hêzekî giring bû di cemaetên giring ê serekê Tirkiyeyê de yek ji wan bû. û kar û xebatê xwe de hêla perwerdehiyê de taybet dimeşand. Gelekî sazî û rêxistinê perwerdehiyê dibin banevî cemaetê de hebû. Dîsa stargeh yurdên xwendekaran dibin banevê cemaetê de hebû. û hêzekî darayî gelekî mezin hebû. Yani ev rêxistin heya îro
siyaset partiyen rastkir wekî Demokrat Parti, Millet Partîsi û herî dawî ana pêva tevgeriya di 2000 sala 2000 de jî damezrandina AKP'de dîsa berên vê cemaatê neviyê wî kurê Süleyman Hilmi neviyê Süleyman Hilmi Tunahan di wek damezrînerên AKP jî cêgirtibûn. Pişta nakokî di nav malbatê de derket. Mirov dikare beşekî vê nakokî vê operasyonê bi vê ve girê bide. Nakokiya ku di navbera zarên her du keçên Süleyman Hilmi Tunahan da derket. Esas vê xurt kir. Herî dawî parlamenterê AKP Fatih Süleyman Denizoğlu ku yek ku serokê kurê serokê dawî evî cemaatê bû 2023 da parlamenterî kirbû piştî ku APÜ dimre Alihan Kuriş derbasê seroketiya cemaatê dibû ev nakokî navbera wan de Kurd dibe. Heta evî bixwe gilî kir gelek awayek vekirî jî di salên borî da gilî kiribû gotibû ev rêxistinekî sûc e gelekî ji bacê ji aliyê darayî da dewletê cemaweriyê dişêlîne gilî kiribûn bu awayek vekirî. Wezîrê Karê Hundirê Tirkiyeyê Mustafa Çiftçî jî piştî vê operasyonê di televizyonek Tirkiyeyê da balkişand ser vê ku ev demeke dirêj bû me vê dişopand û ev rêxistin bi awayekî vekirî cemaweriyê dişêland gelek pere heta bihayê 100 milyon euroyan pere ve guhestiye dervayê welat li Almanyayê navendek ava kiriye bihayê 7 milyon euroyan û eger me vê operasyonê nekiriya ev angaşta Wezîrê Karê Hundirê dê hemî hebûnên xwe bigirte dervayê welat û ew baca ku nedida şêlandinê ku li hember cemaweriyê kiribû jê wî derkete dervayê kontrolê. Li ser vê mirov dikare vê bibêje ev cemaat wek me got têkiliyê xwe û siyasetê ji berê ve hebû û vê dawî Alihan Kuriş berava jî pêşengên vê cemaatê bi AKP re ketibû nakokiyê û xwestibû serbixwe bimîne. AKP jî li ser vê li hember sazî û rêxistinên van dibistanê van operasyonan kiribû. Hilweşandina avahiyê van li hin deran pêk hatibû bi hincetên cêreng. û Alihan Kuriş li ser vê yekê gotibû hûn nikarin vê cemaatê bigirin li hember xwe. Em hêzekî xurtin û li gelek deverên Stenbolê bi Ekrem İmamoğlu CHP wê demêra li hev kiribû. Heta mirov dikare bêje şaredariyên Üsküdar, Tuzla, dîsa Şîle û Beyoğlê ku ev cemaat li va dera xurt e ketibû destê CHP'yê. Bêguman bi destxistina CHP avan bajara bi tenê bi vê ve girê dayî nebû lêbel hêzekî girîng bûn. Dîsa hêjayê gotinê ev navçeyên ku tên diyar kirin îro yan bi qeyûman tên birê ve birin an jî serokê wan serokê şaredariyê hatine girtin ev xalekî girîng e. Dîsa pev Keremke Eyüp Keremke em agahiyên we pirs dengê te tê me. Yani iddiayê vê dixwazim parve bikirim avakirina rêxistinekî sûc endamtiya rêxistinê û derxistina paxijgê ya destkeftiyên birê û rêbazên sûc nerewa hatine bi destxistin û dîsa ev cemaat wek me got torekî girîng toreke mezin a aboriyê ye û di daneyên bacê ê salan ev de dixuyê ku di navbera 2018 û 23 da daneyê ku me bi destxistin divê 122 milyon lîrayên Tirk bac bida lêbelê sedî yek dudiyê vî tenê daye ev jî xalekî girîng avê operasyonê mirov dikare bêje. Bi kurtasî eger wek encam mirov komî serhevdû bike beşê wê nakokiyê navbera vê cemaatê de hene. Bi Alihan Kuriş derketibû dervayê daxwazên vê destlatiyê hindekî dervayê vê tevgeriya bû ev operasyon beşek vî mirov dikare wisa binirxîne û dîsa beşên vê darayî hene beşevî malî hene ku Tirkiyeyê ev salên dirêjin taybet piştî hatina AKP ev zêdetir xuya kirin. Gelek cemaat gelek qadên cemaweriyê da sazî û rêxistinên dewletê da xurt bûn û di qada aboriyê da jî xwedê hêzên gelek mezinê aboriyê bûn. Mirov dikare wekî operasyonekî kontrolkirinê jî binirxîne. Eyüp em gelekî spas dikin te berfrehî agahî dan parvekirin hûrgulî bi me re parvekirin em gelekî spas dikin quvvet beşterin. Dem bay spas baş.